Îro jî ez ê ji we re behsa rewşa dawî ya gundê Kaxirê ya Efrînê bikim, aramî çênebûye. Yanî aloziya ku berê hebû hîn jî berdewam dike. Siyasetmedarê Kurd û endamê serkirdeyê PDKS'ê Abdurrahman Apo ku bi xwe xelkê Efrînê ye ji Rûdawê re got, çekdarên grûpa Sultan Silêman Şah ku weke Emşatan tê naskirin, xelkê wî gundî neçar kirine binêrin, mecbûr kirine ku li ser kağıtan îmze bikin û bêjin wan dev ji mal û milkê xwe berdane. Li gorî zanyariyên piştrastkirî ji gundê Kaxrê, gundiyan hema bêjin hemûyan ji mecbûrî ew kaxeta çekdaran îmze kirine. Meselen, temaşevanê nêja. Ez ne ji wî gundî me. Ew dar, milk û mal ne yên min in, yên xelkê Kaxrê ne. Lê eger hûn nerîna min bixwazin, bêjin dil bixwîn tu çi difikirî? Ez ê ji xelkê gundê Kaxrê bêjim. Ne tenê xelkê gundê Kaxrê re, jê hemû Efrînê re bêjim. Wan katan îmze nekin, pençemor nekin. Yanî bi we didin îmzekirin yên ku nikarin îmze bikin, pençemora wan, besma wan ya tilyan distînin. Binêrin. Çima ez vê yekê ji we re dibêjim? Ji ber ku bi îmzekirin û pençemorkirina we êdî hûn ne xwediyên wan dar û beran in. Yanî ew dar û berên ku bav û kalên we bi sedsalan ji we re weke mîrasekê hiştine, êdî dikevin destê kesên din, dikevin destê çekdaran, dikevin destê Ereb û Tirkmenên hawîrde ku li wê derê li Efrînê hatine bicîkirin. Ji ber wê yekê ez dibêjim ji min bipirsin, nerîna min bistînin, ez ê bêjim tu caran îmze nekin. Aloziya rewşa gundê Koxrê yê ser bi nahiyeya Mobeta li herêma Efrînê her berdewam e û çekdaran xelk neçar kirine ku li ser kaxezên spî pence mor bikin. Siyasetmedar û serkirdeyê Partiya Demokrat a Kurdistan Sûriye, PDKS, Abdurrahman Apo ji tora medyayê ya Rûdawê re behsa dawîtirîn rewşa gundê Koxrê dike û dibêje, Çekdarên grûpa Emşat xelkên wî gundî neçar kirine li ser wan kaxezan mikur bên ku ew destberdarî mal û milkên xwe bûne. Der aram in niha. Leşker gî vekişîne ji nav mala gî çûne sekana tê dixwe. Lê belê hîn wekî 200 esker 300 esker li gund e. Yani ew metirsiyek heye carek din kane bin hewal bidin. Tiştî çê kirine ji duh hîvarî de serokê eşîra çûbûn wi derê îro vê sibê yani der Der aram in lê dîsa metirsî gelek heye xelkê diwesînin li ser rûpelê spî bi basmê ne îmze bi basmê ji wana dixwazin ku li xwe qebûl bikin bacê haqa sayekê pere bidin haqa pere nedin. Abdurrahman Apo ji Rûdawê re ragihand ku wan banga xwe gihandiye berpirsên rêxistinên navdewletî bi mebesta dîtina çareyekê ji bo rewşa Efrînê bi giştî û rewşa Koxrê bi taybetî. Berêz Gîrî bi Derso re bi rê kir, ji Komîta Lêpirsîna Navdewletî re jî me bi rê kir û ji Antonio Guterres re jî me bi rê kir. Em hêvîne bersîv wana re çêbibê li ser vê rewşê li Efrînê û li hemî deveran. A li gundê Kaxirê û li Efrînê me xwestiye Paristinek navdewletî çêbibê. Paristinek navdewletî ji sîvîla re çêbê, ji miletî me re çêbê. Ew rêveber were ji miletî me re û vê kesê leşker derkevin dervî Efrînê. Ev ev hale gereke nûnerê me di hindir hindir îtîlafê de bi tiştî were xwestin û bixwazin. Ji roja Yekşemê 15 ê Îlona 2024 an ve rewşa gundê Koxrê aloz û metirsîdar e û heta niha rewş wiha berdewam e û xelkên wî gundî Çaverê ne çareyek ji wan re bê dîtin û çekdar dest ji wan berdin. Xalid Cemîl Mihemed, Rûdaw. Îro roja çarşemê partiyên Encûmena Kurdî ENKS li bajarê Qamişlo civiyan. Di civînê de serkirdeyên encûmenê li ser rewşa siyasî ya Kurdistanê, Sûriyê û navçeyê bi ferehî Rawestiyan di civînê de bi şêweyekî taybet jî behsa rewşa herêma Efrînê û êrişa li ser gundê Kaxirê yê nahiya Mabeta kirin. Piştî civînê Feysel Yûsif berdevkê ENKS'ê ji Rûdawê re axifî û behsa naverok û biryarên civînê kir. Tevî em binpêkirinê ku di devera Efrînê de. Çêdibin li ser destê hinek va grûpê ev ê çekdar. Li ser tê sekinandin civata encûmenê ya ku 26 ê heyva heştayê li ser hat sekinandin biryar hat dan ku divê dengê miletê me li Efrînê bigihê her kesî û şermezar bibê û rê bê girtin kar bibê ku li pêşiya va binpêkirina bê sekinandin. Û di wêna de jî me dengê xwe gihand gelek aliya ê navdewletî ku karibin alîkariyê bi me re bikin va binpêkirina bisekin. Cihê mixabinî bû heta me gihand îtîlafê jî bo vê meseleyê dibêjin erê bê ku karibin tiştekî bikin. Di pazdehê heyvê de yanî ew grûpê ev ê Emşata her darek zeytûna heşt dolar li ser wa danîn û heta kesê wa ê ku ne li wê dirê jî gotin ehlê wana ya wê bidin ya wê ji wa bistînin. Di wê navberê re xelkê gotin em nikarin ew girtin û jin derketin xwepêşandanekî dijî wan navenda li pêşiya navenda ê Emşata. Eva jî fîşek û Qundaxê tivinga û ewna hinek jin jî birîndar bûn. Me evna şermezar kir û me dengê xwe gihan carek dîtirê aliyê ku la karibin rolekê bileyzên û me daxuyaniyek jî derxist û em ê berdewam bin ku em karibin rêkê bibînin ku ev devera Efrînê ya ku bi rastî guherandina demografî tê de çêdibe. Rojê etawa têne ser, ne tenê li wê devera ku niha lê çêbûye li Kaxirê, li cihê dîtirê jî erdê xelkê tê standin, darê zeytûna têne şewitandin, têne jêkirin. Di wedekî xirab de ye îro. Em jî wek Encûmena Niştimanî Kurdî em xwe xwedî dibînin ji devera Efrînê ne wek beşek sereke ji miletê Kurd û di civatê me û têkiliyê me bi kesê navdewletî û bi alemê re Bi civaka ya navdewletî bi rêxistinên mafê mirova ve em ê de. Îro jî civata me ya partiya ya mijara sereke ew e li ser. Em dişopînin, em ê bidin pey, em karibin gavê pey re em ê çi bikin. Heta duho jî hevalên me ê di îtîlafê de gotin em nema tên civata heger muhaseba vî grûpê ev ê emşata li ser va binpêkirinê ve neyên kirin.